Navê Mamoste Gulnaz Ehmed e, berdevkê Akademiya Şehîd Egîd a Viranşan e. Ji xwe li vê dêkê ev akademî cara yekemîn dest pê dikir di şeşê meha çaran teqrîben îstîftahiya wînan de çêkiribû. Ama armancê me ji vê akademiyê çi ye gerek em piçikê bidin xuyanîkirin. Li vê dêkê ji bo ku em karin sîstema perwerdekirinê ji merhelakê derbasî merhelakê bikin mamoste gerek astê wan a heta xurt bin. Ji ber vê yekê jî destpêkê di peymangeh hatin vekirin. Ev peymangehana ji bo merhela seretayî mamoste çawa karin birançê xwe bidin hatin teqwiyekirin. Ji ber wê yê jî mesela li vê dekê em sal bi sal em derbasî merhelakê nû dibin. Mesela ji ber ku tu karibû gavekê bavêjî gerek tu hesabê gava xwe li dua bikî ji bo gava te li dua pir xurt derbas bibe. Gava ku me mamosteyê xwe li seretayî ser birançê wana me tam dan xurt kirin, di êdî li pêşiya me çi heye merhela navîn û amadahî heye. Ji bo em karin merhela navîn û amadahiyê ji ber ku hûn jî dizanin ser esasê îxtisasê li vir jî pêwîstî bi akademiyekê heye. Ev akademiya me jî însan tên têr derbas dibin ji bo ku karibin bên teqwiyekirin wer merhela diduwe a diduwa ji bo perwerdehiyê derbasî navîn û amadehiyê bibin. Di vir de pêwîstiya me bi akademiyê çima heye jî? Rast e em wana di aliyê branşa de teqwiye dikin jî ama di vir de çi heye jî sîstema akademiyê ji bo hazirkirina mamoste çi di milê fikrî de bijî çi di milê branşa de bijî çi di milê peydakirina sîstemên nû ji bo pêşxistina perwerdê. Çima em dibêjin pêşxistina fikrekî nû an pêşxistina dersdayînekî nû an pêşxistina tiştekî nû ev pir pêwîst e. Di hundirê dibistana de em hemî jî dizanin çawa sîstema ezberkirinê heye, çawa sîstema qalibiyetê heye, çawa sîstema ne rêzgirtina di hundirê dibistana de heye, ev gerek tiştek heme derbas bibin. Çawa tên derbaskirin? Di hundirê akademiyê de sîstemê me îxtisasê xwe jî dibînin, pedagojîya xwe jî dibînin ama di hundir de jî rêbazekî pîde dikin çawa karin wan rêbazê hanê di hundirê dibistana de jî xurt bikin. Rêbazê me çi ne? Yek jî meselen di vir de heliqatê behs bi erebî jî dibêjin ama bi kurdî em dibêjin projeyê xwe lê derçûnê amade dikin. Ew proje çi ne? Çawa ne? Însana fêrî sîstema lêkolînê dike, însana fêrî sîstema ku çawa kare bigere bixwîne, însana fêrî sîstema dike çawa vegere pirtûka meracea tişta, mejiyê xwe têxe hereketê tev bigere çita lêkolîn bike di encamê de derxe. Heta komîsyon jî fêrî çi dike? Fêrî teqyîmê dike. Teqyîm û teqwîma vî însanê tu çawa kare bi rengekî zanistî çêke. Ji ber vê yekê jî em dibêjin ji bo ku em karibin sîstema ezmûna di hundirê dewlet di hundirê dibistanan de taybet dibistanê dewletê pêşketî bûn ji bo ku li va me jî ew sîstem neyê pêşxistin em sîstema teqîm û teqwîmê û proja pêş dixin. Çima em vêna pêş dixin? Ji bo ku rojane ev zarokana bên teqîmkirin. Ev zarokana rojane sîstema wan bê sererastkirin. Ev zarokana bi rihekî pir xweş, azad, bê tirs, bê ku ji mamoste bitirse, bê ku ji ezmûna bitirse, bê ku tişta ezber bike ama tişta fêm bike. Ji mamosteyê xwe hez bike. Mejiyê xwe têxe hereketê, fikirê xwe pêş bixe. Tu çawa kare fikirê xwe pêş bixe, tu çawa kare ji sîstema ezmûna derbas bike, tu çawa kare sîstemekî nih qebûl bike, ev akademî pê re dibin. Ana di hundirê akademiya me de mesela mehek e. Belkî mehek hindik bi jî ama encamê xwe em bi dest dixin. Di hundirê vê meha hanê de jî em hemî mamosteyê xwe ê di hundirê dibistana navîn û emadahî ji herêmê hemî jî digirin ba xwe. Di vir de meheke girtî ye, branşê xwe nê hundirê dibistana dibînin, bi rengekî rehet û xweş derbas dikin. Pirsgirêk hene em qet nabêjin tune ne, ama sîstema ku em dixwazin jî em bi dest dixin. Di hundirê wê de em mesela nîqaşê bêtir em xurt dikin di orta mamoste û xwendekara de. Yanî ne pirtûkê tê deynê pêşiya xwe dersê jêr şîrove bike tê bê her te fêm kir te fêm nekir tu kêfa xwe yî na. Sîstema nîqaşê derdikeve ortê, mamoste û şagird di nava gengeşeyeke tiştekî neh derdixin. Ev jî dibe bingehek li cem me, mesela wek proja ku di hundirê akademiyê de em çêdikin, wek proja dersdayînê di hundirê de refê de jî em wê sîstemê hazir dikin ku em karin li ser vî esasî şagirtê xwe di hundirê dibistana de jî bidin nirxandin. Sîstema xwe di hundirê dibistana jî li gorî wê na em karibin pêş bixin. Yanî pêdekirina rêbazên nû. Em çawa karin rêbazên nû pêde bikin? Em di hundirê akademiyatê xwe de pêde dikin. Ji ber vê yekê jî akademî tên vekirin. Yanî akademî cihê guhertin û veguhertina zihniyetê çi ji aliyê dersdayînê be, çi ji aliyê zihniyetê be, di vir de rêbazên wê tên pêdekirin, di encamê de derbasî hundirê dibistana dibin. Ji ber ku ê tên jî mamosteyê me lê hundirê dibistana, ji ber ku ê tên jî tewcîhatê me lê ê dibist ê branşan e ê li dibistana. Ji ber vê yekê jî di vir de cihekî pir baş e, zemînekî pir baş tê xwe peydakirin û encamên pir xurt jî tên bidestxistin.